2017 bi zivahî bar kir. 2018 bi şilî hat. Zarok li gunda pêşwaziya serê salê gor keletorê bav û bapîrê xwe dikin. Hêviya salek nû dikin. Em diçin xwara mala em û hevalê xwe ne. Serê salê binê salê xwedê kurkekî bide kevîniya man. Çikolata didin me, pera didin me. Erê xwedê helek avê vedet. La dil me çikolata û avê jî vedet. Hin rewşên nû derbasî pêmayê Kurda dibin. Wekû teqandina fitaşoka lê xetîra sala nû dimîne ya resen. Agrime sal salê. Şehal. Jber çikolata tiştavne û pera. Hinek avê medet kir. Jber baran û. Mal bi mal zarok digerin. Hin fîkiya, hin pera, hin avê jî wekû nîşana xêrê li wa dikin. İro salê salêya em xwe fitaşoka teqînin. Em ji xwe re diçin bana digerin. Em bêjin serê salê binê salê xwedê keçekî bide kevaniya malê. Korek yani velê. Bêjin çikolata dineme û carna avê jî medet. Em çend mala digerin. Em bêjin serê salê binê salê hecî kurkekî bide kevaniya malê. Dev zînîne behra qirdik hir de bîne. û carna hinek çikolata dineme û hinek avê medet kir ji ber baran were. Piştî avê medet kirin dîsa ew jî çikolata dineme. û piştî saet bê piştî saet 12 em vêca berişim fitaşoka. Dem û dem gîskê qedem serê salê binê salê xwedê kurkî bide kevaniya malê dest zêrînê û dest zêrînê destê xwe ba vêşkulînê û behra qirdik vir de bînê bi van gotina xatir ji sala borî tê kirin pêşwaziya sala nû dibe. Ji dêrikê Ehmed Sofî Ark.